Mêvanekî me heye bi taybetî li ser xwendina bi zimanê Kurdî û dawî biryara ku Wezareta Perwerdeya Sûriyê daye birêz Ehmed Murad parlamentarê Sûriyê ye. Kek Ehmed dem baş hûn bi xêr hatin. Hûrkarî Dem baş. Rêkeftina navbera Serokkomarê Sûriyê Ehmed Şerh û Mezlûm Ebdî de çi ne di derbarê xwendina bi Kurdî? Îro belkî we tev de dît qerar wezarî derket qerar wezarî gor mersûmê 13 yê Serok Şer'a îro ser vî esasî wezîr tev vî qerar derxist weke dîtî tev da madekî Kurdî sê saet heftiyê de îdafet madek enşîta ev made enşîta Nev enşîta bi mana tiştê riyada û spor wana made enşîta girêdayê meselê qiyemî, meselê exlaqî, meselê perwerdê ev jî ev jî saeteke dimnê heftiyê de bîn çar saet dimnê heftiyê de zimanê kurdî ne bes Hesekê û Cezîrê derê em bînin kurd tê de hene Sîwan Hesekê, Kobanê, Efrînê, Helebê, Şamê, Hemayê, Latqiyê dera ku kurd tê de hebin hemî coğrafya Sûrî de em dikarin dibistana vekin û ev ev madde hanê welê dersandin dimnê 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 va dibistanê hede ev madde hanê jî belkî şaşbîn hatiye fêmkirin ev maddekî esasî be yanî dimnê dimnê elemeta bê ê bikeve dimnê elemeta de û mehsûb û esasî ye. Ji xeyrê wêna jî îsala werê bes vê sala werê yê werê tercmandin minhajê wetenî madda tarîx ilûm îctîmaî em dibêjin vê derê yanî dîrok û coğrafya û felsefe yê îsal werê tercmandin ji kesê ku dibistanê îdara zatî de dixwendin yê rêveberiya xweser. Yanî Kek Ehmed di heftiyekê de çend saet in ders xwendin esasî ye? Yanî her ro dê bixwînin yan tenê heftiyekê çar saeta dê xwînin? Heftiyê çar saet. Çi waneye ye ku çar saeta dê di heftiyekê de xwînin? Kîjan ders e? Çawa ye? Madda esasî ya kurdî ye, zimanê kurdî ye, edeba kurdî ye. Weke madda zimanê erebî be, çawa dixwînî vî rengî. Yanî yê ziman bixwînin û mesele girêdayê edeba kurdî. Îdafetê ser vê şitanê hemî jî tiştek dî jî heye gelekî ne zelal e ji miletê me re. Eno minhacê sûrî yê sûrî hemû tê xeyrandin û tê guhertin û dimnê vî minhacî de jî yê yê imza Kurda jî tê de hebe û û ceza Kurda jî tê de hebe û tarîxa Kurda û her her miletê Sûrî hemû yanî yê dimnê vî minhaj de mewcûd be ne weke berê minhajekî bi rengekî tenê be. Yani cihê me minhajê Sûrî hemî de jî hebe. Niha ji bo yê hemû Kurd, hemû temaşevan baştir li cem wan zelal bît. Ziman û edeba Kurdî di hefteyekê de tenê çar saetan dihête xwendin wek derseke esasî. Rast e. Na sê na qenet safî be û zelal be. Sê hisse madda kurdî ya ku zimanê kurdî ye yanî gramer û girêdaye edeba kurdî jî ev sê saet in. Û saeteke em dibêjinê enşîta yanî ev cuda ye halê wê ye menatiqê me kurdî de mewcûd be menatiqê ku kurd tê de heyî mewcûd be ev madde hanê girêdaye meselê qiyemî û terbewî Meselê meselê seqafetê, meselê muwatenetê çi yanî giredayî perwerdeya zaroka. Kek Ehmed, li gorî em zanin cografya û mêjû, dîrok yanî tarîx û felsefe û civaknasî, huner, ziman û edebiyata kurdî dê bi zimanê kurdî bêne xwendin. Ev rast e yanî? Îsal ev ev made guwer tercumandin minhacê yê wetenî em bêjin yê Sûrî hemû yê go yê go yê kev ne hîn hîn negihatiye guhartin. Guhartina guhartina minhaj yanî ne roj ku dojê re guhartina minhaj gelek wext ji re tê û gelek zehmet e û ne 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 asan heta zû em tercumînin. Heta Sûrî hemû jî minhaj nehatiye xeyrandin hê minhacê kev ne tiştin Hindik tê de hatine guhartin yê ku girêdayî bi rejîma Be'es wana. Îsal îsal ev minhaj nefsê wêna tarîx û em bêjin dîrok yanî coğrafya, felsefê, ulûmê îctîmaî ji ê sefeyekê heta sefeyê şeşê re ev ê ter îwan tercimandin. Dibistanê ku îdara zatî dixwandin berê. Vî rengî ye. Baş e, kengî pirtûkên kurdî dihêne amadekirin? Lê çixul in ho gelek karekî gelekî mezin ser tê kirin û lê çixul in inşallah yê yê amade bê destpêka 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 dewama dibistana de. Yanî niha li Rojavayê Kurdistanê hîna dê pirtûkên Rêveberiya Xweser bêne xwendin heta ew amade dibin yan dê li bendê bin? Na na. Xelas minha Sûrî hemî minhacê wetenî yê muwehhe yê Sûrî hemû ye. Baş e. Ana zelal be taze ez taze bêjim. Minhac yê Sûrî hemû ye. Dibistanê Rêveberiya Xweser yê minhacê wetenî yê Sûrî bixwînin lê sê madde yê minhacê wetenî yê Sûrî yê werin tercmandin Kurdî. Îsal. Merhelek întîqalî ye ev. Sala pê de Madek sê saet hene zbû'ê, ev made esasî ye zimanê kurdî û girêdayê bi edeba kurdî wana û hissek enşîta girêdayê meselê qiyemî. Baş e, meselen ji bo vê biryarê bîrkarî yan jî matematîk, riyaziyat, fîzya, kîmya, zîndewerzanî, ehya, dê bi çi zimanî bê xwendin, erebî yan îngilîzî? No طب طب طبيعة طب يعني اساسا اساسا em dijin madde ilmî yani yani riyadiyat, fîzya, kîmya evna tabiaten tabiaten ev erqam û muadelat û û û bi zimanê bi zimanê latînî ye. Yê ku esasen nefsê zimanê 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 yani tîbê kurdî ye. Tîbê latînî te xwendin Sûrî hemûyê. Riyadiyat, fîzya, kîmya ev ne gelekî yanî yê bizgirêk bê ev mesele hanê. B'îtîbar nefsê latînî dixwînin û û heta tilabê rêveberiya xweser jî yê dibistanê rêveberiya xweser ev na jî nefsê va tîpa dixwendin. Û hikûmetê jî yanî minhacê dewletê Sûrî nefsê va tîpa dixwînin. Erqama, muadela, mustelahat ev ev hemî latînî ne. Baş e, çarenivîsê xwendevanan, tulaban wê çi be ewên ku ev çend sal in li rêveberiya xweser menhacê wan dixwendin, şehade bi dest xwe xistine? Şehadê wana, şehadê wana hemî bê îtîraf pê bû heya îsal jî, îtîraf sala werê jî şehada sefê nehê û beklorya yê rêveberiya xweser merhelekî întîqalî car dîke evê sala werê yanî Lavê Rêveberiya Xweser yê bi zimanê xwe, nefsê menhacê xwe yê merhelek întîqalî yê sala werî jî bixwînin. Sefê nehê û beklorya her du şehade yanî. Û bo camîata wê çawa be, camîatên Rojavayê Kurdistanê? Camia heta niho tiştek xuya nekiriye, emeliyat demê ji xilas nebûye, lê tişta ez dikarim bêjim gelek camiatê Sûrî weke camia Şamê ya Helebê eye eye camia îmkanî hebe, îmkaniya teknîkî tiştek yani îradek heye, tiştek hebe navê qis beşek ji van camiate de edeb kurdî hebe. Gelek baş e. Heta Şamê jî, heta Helebê jî. Okey, yani niha, niha hikûmeta Sûrî kîjan minhacî dide xwendevanan îsal? Ewên ku berê rejîma Esed hebû yan jî guhertine? Na, heta îro jî û îsal jî minhac ê berê ye, nehatiye guhartin. Ana, ana werşatê me û lîjanê me hene, yanî Sûrî de terbiyê, belişîne minhac diguherin. Gurhaş diguherin gor guhertina Sûrî çêbûyî. Ya ku munsecim, ya ku munsecim bê siyaseta nihora ya ku munsecim bê ino Sûrî bi hemî renga ye. Û ev rengê hemî minhacê nû de hebe. Ez dibêjim inşallah sala were ev minhacê cahiz bê, yê amade bê û ser meqadê tilava bê. Gelek gelek spas kek Ehmed Murad, Parlamenterê Sûriyê tu bûyî mêvanê Rûdawê, Parlamenterê Kurd. Li Parlamentoya Sûriyê tu bûyî mêvanê Tora Medyayî ya Rûdawê. Bi hêviya şeveke xweş, dem baş û serkeftin. Serçavê min, serçavê min, ehle û sehla, serçava.